of the United States, Mrs. Melania Trump. Lê Wezareta Derve ya Amerîka li Washingtonê xanima yekê Melania Trump bi xêratina wergirên xelata jinên wêrek yên cîhanê yên vê salê kir. Her yek ji van jinên qehreman çîrokeka wêrek heye ku divî egera xwe li ser ma hemiya bikat heta em jî tişinin mezin bi dest bînin. Xanim Trump ku cara dawî di merasîma sûndxwarina hevjînê xwe li pêş çavan bû, derket pêş kamîreyan. Li meha du ew çû Florîda di gel jina serokwezîrê Japonê bû geştekê li muzexanekê û baxçekê. Paştir li wê mehê wê xêratina serokwezîrê Îsraîl Netanyahu û xanima wî kir bû Koşka Spî. Dîfra ew amade bû li yekem gotara hevjînê xwe li Kongresê. Lê biryara wê ku li New Yorkê bimîne heta kurê wê xwendina xwe xilas bike, Ew li ber çavên gelî û nêzîkî hevjînê xwe nehêla. Profesora Zanîngeha Rider Mira Gutn dibêje ev jî li dev serok û xanimên yekê yên berê nebûye. Her ji destpêkê ya diyar bû ku ew ya girtî bû. Ez nizanim ka keyfa wê bi siyasetê dihat an ne. Ew jî siyaseta di asteke gelek bilind de ya berbijarkirina wî bo serokatiyê. Bi dîtina min hêjta gelek maye heta ku bo wê bi sanahîtir lê tê. Lê hêdî hêdî xanimayekê rolê edetî dibîne. Destpêka vê mehê ew çû nexweşxanekê li New Yorkê heta pirtûka ji zarokên nexweş re bixwîne. Ew her wisa li Washington amade bû cejna cîhanê ya jinan pîroz bike. Ragirtina çavtirsandina bi rêka înternetê û bihêzkirina jin û keçan du pirsgirêk in û wê soz daye wek xanimayekê çareser bike. Ev jî dê karê wê wek hev ket digel xanimên serokên berê. Barbara Bush was a strong advocate for literacy. Barbara Bush gelek piştevaniya xwendinê dikir. Laura Bush piştevaniya fêrbûnê û perwerdekirinê dikir. Hillary Clinton gelek piştevaniya sexbêriya saxlemiyê dikir. Ev babete hemî bo xanima êkit giring in. Vêca tirsandina bi rêka înternetê û bihêzkirina jinan bi wê babetê giring in. Di gel babetê dî ku xanimit êkê di berê piştevaniya wan dikir. Lê niha xanima yekê ya welatî hêj fêr dibît ku çavên hemî cîhanê yê li ser wê li bilindtirîn ofîsa welatî.